Lûtkeya ku di navbera Yekîtiya Ewropa û Tirkiyê de li Brukselê hatibû girêdan ji bo gehiştin bi lihevhatineke dawî di derbarî koçberan de doh bi dawî hat û her du alî gihan rêkeftinekê û di daxuyaniyeke hevbeş de xalên wê rêkeftinê eşkere kirin. Li gorî wê rêkeftinê wê koçberên li Yûnanê bêne vegerandin ji bo Tirkiyê û beramber her koçberekî ku bê vegerandin wê penaberekî Sûrî ku li Tirkiyê dimîne bê wergirtin li ser bingeha kesek beramber kesekî. Lê divê hejmara wan penaberên îsal bêne şandin ji bo Ewropa 72,000 kesî derbas neke û biryar e 20ê vê mehê ev xal bê cîbicîkirin. Di xaleke din de ji xalên wê rêkeftinê wê Yekîtiya Ewropa bi zûtirîn dem 3 milyar euro bişîne ji bo Tirkiyê. Ew jî li ser daxwaza Serokwezîrê Tirkiyê bû ku beriya niha gotibû ku pêwîstiya Tirkiyê bi 3 milyaran heye ji bo çareserkirina krîza koçberan. Her di wê rêkeftinê de her yek ji Tirkiye û Yunan û Bulgarya wê tedabîrên xwe tundtir bikin ta ku rê li ber penaberiya neyasayî ber bi Ewropayê ve bigirin. Ji aliyekî din ve wê vîza di demeke nêzîk de li ser welatiyên Tirkiyê ta ku derbasî Ewropayê bibin bê hilanîn. Serokwezîrê Tirkiyê Ahmed Davutoglu sebaret vê rêkeftinê dibêje ku ev roj rojeke dîrokî ye û tekez kir ku armanca vê rêkeftinê tenê rêgirtin li ber mirina zarok û jin û ciwanan e ku di deryaya Îcê de jiyana xwe ji dest didin. Ji aliyekî din ve bi dehan ji koçberên ku li kampa Îdomînî ya li ser sînorê Yunan û Makedonyayê dimînin, xwepêşandanek li dijî wê rêkeftinê li dar xistin û sloganên Em naxwazin vegerin Tirkiyê, her wiha Merkel alîkariya me bik bilind kirin. Nalîn Hesen, Ark.